Pîrkek me hebû, zakîra wê na di destê wê de bû. Go piştî deh sala ba jî, go bixwesta tişkî bîni bîra te bi deqa û bi saeta û bi saniya tanî bîra te. Lê go tiştê nexwesta nedihat bîra yê. Te jêr bigota pîrê min berî nîv saetê filan tişt ter gotî, digo pepûk pepûk law ezo te kînga ji min got. Ev îro di sêro Facebooka me jî bûyî wek zakîra pîrka min. Bi hatina Nisr Herîrî ji îqlîmê Kurdistan re kesin hene wek pîrka min tişta ji bîra xwe dibin, tişta naynin bîra xwe. Lê ji bo wan kesa em jî dixwazin zakîra we vegerînin, bi van dîmena em tişt nabînin bîra we. نصر الحريري حليف تركيا ورفيق أبو عمشة. الله امبارح كتبنا العقد مع المتعهد 6 شهور تسليم. باذن الله. باذن الله 6 شهور تسليم نظامي ان شاء الله. عراب الانتهاكات في عفرين وسري كانيه في زيارة مفاجئة إلى إقليم كردستان. أنا ضد تدخل الجيش على المناطق الكردية وسوف أقف ضده بكل ما أملك من قوة. إسقاط النظام لا يمر من قامشلي ولا يمر من حسكة ولا من عفرين. Te got çi te got çi te got çi? Ka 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 vegere. إسقاط النظام لا يمر من قامشلي ولا يمر من حسكة ولا من عفرين. إسقاط Aha! Ê û gava ku cara ewilî derbasî Serê Kaniyê bûn û elema Kurdistanê şewitandin û pêlê kirênê û Ebdulxelîl şehîd xistin tu ku bû? وكل الملف الثاني لا أعول عليه أعمال. Naxwe ew ê li devê deriyê Cûnêfê û Gerefêtê wilo hildida ew kî bû? Wezîfa me ku me tenazû heqê Kurdan kirin, gerfeta me ku me daleqîn, me edam bikin. Her yek ji wek du ereba re be, her du ji wek çar ereba re be. Aha, wê çaxê mêrik bûbûna Ebû Reîs. Şîretan me dike dibê her Kurdek bi du ereba re bin û her du Kurd bi çar ereba bin. Lê naxwe gava ku îdare zatiyê bi ereb û siryana û bi xelkê mentîqê re kar dike çima hûn dibên dev ji qewmiya xwe berdanin gelo? أنتم كنتم أحد الذين طلبوا من الأكراد دخول الائتلاف. نعم. Ê erê ma çima ne ne'm? Ma ne şirûtê te divê tu reîs bî ya tu naîb reîs bî? Îtîlaf çi dike? Binpêkirinê dikin, tawanê dikin. Ew kesên leşker, ew çeteyên bi ser îtîlafê wê karî dikin. Naxwe tawanê dikin û diziyê dikin û çete ne. Malmê wan hatiye cem we çi? لذلك نحن والاخوه الاتراك حبايب، واخوه الاخوه الاكراد والاتراك حبايب وعلى قلب رجل واحد. واحيي الاستاذ عبد الله كدو اللي رافقنا باحد الجولات في المنطقه في عفرين وريفيا والى اخره. Girtina me sedema wê li gor ew dibêjin dibê çima we ruxsat neşandiye, çima we ruxsat nedistandin ji di xwepêşandana de. Em xwe nabînin mêvan û em xwe nabînin hinekî wilo biçûk, em ê çi ruxseta bixwazin ji yekî? Aha, ev kurhiliyê mala Gedoyê. Çima dibê mala Kedo lo? Wê bi qurbana mala Gedo bûne. Ji xwe re lê bine bê çil vê dekê mêr e. Bê li Qamişlê çilo ala Kurdistanê avêtî ser piyê xwe û behsa ruxsetê dike. Lê ew kî bû ew ê li memleketa Ebû Emşa di istidacê disekinî bû Fatîhe dixwend? والى اخره وان يكون لهم هناك مكاتب. شو بدك احسن من هيك؟ شو بدك احسن من هيك؟ شو بدك احسن من هيك؟ ما في احسن من هيك. اصلا zêdirî serê wan î meaş û xwarin û teqm û gerefêt. Tirk dibê ez ne dijminê Kurda me her di elamê xwe dibêje û ne dijminê Aşûriya û ne dijminê Tirkmanê û ne dijminê Ereb. Ê min dijminekî me heyî PKK'yî. Ê naxwe got dijminê wî na PKK'yî. Ê çima van gotinê din dibêje? Musul'daki, Kerkük'teki, Haseke'deki, Halep'teki, Humus'taki, Mısrata'daki, Üsküp'teki, Kırım'daki, Kafkasya'daki kardeşlerimiz fiziki sınırlarımız dışında olabilir. Wallah mana te wêna yek ji her duayê. Ya tu derewa dike ya ew derewa dike. Baş Be'es û nîzam Be'es û nîzamê Bişar el-Esed yaxî tiştekî me kêm nebû. Wallah. Yani xwendina me hebû, medarisê me hebûn, musteshfayatê me hebûn, çandiniyê me hebûn. Eger û qase tiştê te hebû û nîzam xweş bû û nizanim çi bû û hemû tiştê te li ber te bû, tu cehimî tu derket çi? Askerî hebû, me çûn askeriyê. Bes du sala tu çû askeriyê, her mehê carekê tu dihat izin, tê pera bida dabtê xwe, tu li mala xwe bû, te karê xwe dikir, te askeriya xwe dikir. Yani te diçû wek ku ev alem gişt tu diçû askeriyekî normal dikir û tu dihat. Yaw ez temenî dikim ku carekê bi tiştê vî mêrikî xweş bidî te ana dektor e. Pêşmerg li ser du merhela ê bela bin. Berde. Merhala ewilî wê ji Şidadê û Dêrikê heta Kobanê. شو قوية شو قوية هالحكمة أول مرة بسمعها بحياتي عفرم عليك أنت سمعانة بلا؟ بحياتي ما سمعتها. Merhala duda ê Rojavayê Kurdistanê ji Minbicê de heta Derya Spî. Yahu qey evana di fikra wan de got civatek normal de diştexilin? Qey ev nizanin pê got ser telvîzyon melvîzyona derdikevin û ê wek pîrkan pir in got bi serê zimanê wan bigir û zakîra berî deh sala bîni bîra wan? Rayê min serdanek ne zerûrî bû bi rastî. Yanî zererî wî gelek zêdetir e li قازانجی وی بۆ کورد بە عام و بۆ هەرێمی کوردستانیش. ئەگەر گوێت لەو کابرایە بگرتا ئەو ناوی چییە نەسڕ حەریری سەرۆکی ئیتیلاف یعنی هاتیە وەکی کوردستان وەکی پلتفۆرمێک بکاردێنی دژی ئێران قسە دەکات دژی پەکەکە دژی پەیەدە دژی قەسەدە دژی هەمویان بێژی هەموو یەکشتن و یعنی ئەو هەوڵی کوردی کو هەبوو ئەوەی ئەمریکی ئێستا محاولە دەکا بکە یەکخستنی ناوماڵی کورد لە ڕۆژاوا ئەو کابرا هاتیەوەی نەسف بکە بە تەواوی بەڕاستی. وەبالە xwedayê bê însanê serbixwe û însanê zane çawa difikire û çawa rexne dike. Wek ku bavpîrê me digotin, digo kûçikê xelkê li ser bêhnê xwediyê xwe nas dike. Lê bêxwedîkî kalkê min hebû, dev ji diza berdida û berra dû me dida. Ya wilo jî hevalkî min heye ji mûşatayê Facebookê ye. Ku gêrgêrîkî kilqamiş lê dimeşe, 16 posta derdixe heta ku wê dike deve. Û wilo jî dilî rehet nabe, telîfonî min dike. Dibê te dî bê siltetil emril waqi çi kir? Çi kir? Tişt nebûye. Ma qey tu li Hewlêrê nabînî bê çi dibe? Na, îşê min bi Hewlêrê tune ye. Ez ji Rojava me, ez yekî serbixwe me. Lê heger ku bi ra tu serbixwe yî, destê xwe deyn ser ûjdanê xwe û pênc deqa bib Efrînî û pênc deqa jî bib ji xelkê Serê Kaniyê, ez ê wê çaxê zanibim pê ku tu yekî serbixwe yî. Ezim ji çayê kurim.